Di meha Remezanê de livîn keftiye bazarê keskatî û fêqî, çunke hemî pîverên zanistî û kurdewarî jî gelek giringiyê dide nexwarina keskatî û mifayên wê. Dê hosta bit bavê min. Te dît wextekî bo tengaviyek baraney tiştek xudan neço kêm hat dê piçekê girantir bit. Heke zêde hat dê piçek erzantir bit ev qîmeta rojê ye. Hindî dibêjin mesela dikandarî her dikanekê bazarekê lê. Herekî heke tişt mişe bû dê erzan bit. Tişt kêm bû dê giran bit bavê min. Ev tebîetê dinyayê ye. Salane li meha Remezanê bazarî germûguriyeka mezin bi xwe ve dît û xelk bi şev û roja di karî de bû. Bi taybet li meha Remezanê ta demê paşîvê bazarê vekirî bû kirîn û firotin hate kirin. Hema tesîr hemî tişta kirî wî wezî. Hema bazarê tesîr hemî tişta kirî. Ne bes bes şîka me bitenê. Ma vê gavê ev xwedanê kostera feqîra ev çend heyve êtrefa nehatine çûne. Yani tesîra wa bî tesîra me hemiya bî. Êk nîne tesîr vê nekefti. Ji her êkî dîf dîf şolê wî dîf îmkaniyetê wî. Eh. Wallahi daxwaziya min ma çi ye? Daxwaziya min ev e înşallah Rabbil Alemîn me hemiya pê bikete tifaq. Esil tifaq e. Me bi nisbet wextê ketiye Remezanê de pîçekê livî. Şol pîçekê baştir e berî bigavkê. Yanî pitir elê me bi rojî ye û xeltê bara pitirê tiştî dikirîtin xaseten şirînayî dikirîtin û fêqê dikirîtin û tamata xuyar dikirîn û yanî bazar elhemdulilahê baş e xirab nîne. Ne wekî berî bigavkê ye. Berî bigavkê me car şol nebû. Dê kengî jiyana piştî koronayê zivrît û bazar bi diristî kevîte karî û mûçe û parê xelkî zivrîte ve. Ev e umêda piraniya xelkê Dihokê ye. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Dihok.